Hevdemê bajarên dibin destê opozisyona Sûriyê dibin agur û topbaran û bombabaranê de ne, hevparên wan li Efrîna Rojavayê Kurdistanê bin pêkirinan di derheqê Kurdan de pêktînin û Kurdan bi tohmetên cuda cuda direvînin. Grûpên çekdar li Herêma Çiyayê Kurmêc bi tometa peywendî û têkilî bi peyedê re li navçeya Bilbilê hejmarek welatî revandin û li hember serbestberdana wan banga pereyan kir. Rexisana mafê mirovan li Efrînê di raporteka xwe de dazanîn ku çekdarên polîsên sivîl li gundê Qesel Xudriya yê Bilbilê yekşema borî 18 Tebaxê bi tometa ku xizmet di dezgehên peyedê de kirine, 4 welatiyên gund revandin û li hember serbestberdana wan ji her yekî banga 200 ta 250 hezar lêreyên Sûrî kir. Welatiyên ku hatine revandin ev in: Sabrî Mihemed Îbiş yê 70 salî, Ferîd Hennan Reşo yê 45 salî, Xebat Hennan yê 24 salî, herwiha Abdo Hennan. Her li navçeya Bilbilê li gundê Ebîdanê jî di heman rojê de çekdarên serbest Suqur el Cebel ku bixa ji parêzgeha Idlibê û Hemayê ne, her yek ji alan Elî İbrahîm, Mihemed Elî İbrahîm û Şêro Ehmed İbrahîm bi heman tometê revandin. Li gorî xisana navborî ku her sê welatî beriya demekê ji aliyê çekdarên Suqur el Şemal ve hatibûn revandin, lê ji ber ku belge di derheqê wan de tunebûn, serbest hatibûn berdan. Ne bi tenê li Herêma Efrînê welatî têne revandin, lê li herêmê dibin destê rejîmê jî ew hilmet heye. Li gor jê derên xwecihî ragihandine ku her yek ji Xulûsî Mihemed ji navçeya Raco, Abdirehman Recep Şawax ji gundê Hemamê yê Cindirêsê, Ezzo Xalid Reşîd ji navçeya Mabata, herwiha Mihemed Ehmed Xelîl ji navçeya Şiyê, dema berê xwe ji kampên ku lê niştecîne di dana bajarê Nublê yê Şîî li wê derê hatibûn revandin. Heman jêderan tekez kiribûn ku çekdarên rejîmê li hember serbestberdana wan banga 4,000 dolarên Emerîkî kirine, ta niha tu agahî û zanyarî li ser wan tune ne.